Berdewam gazinde ji nebûn û kêmiya dermanan li parêzgeha Duhok hem ji aliyê welatiyan û hem ji aliyê kertê saxlemiyê ve tê kirin. Bi taybetî jî li piştî hatina hejmareka zor a awareyan ji bo parêzgeha Duhok û gazindeya dabînnekirina wê rêjeya pêdivî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve. Serokê Lijna Tenduristî jî li Perlemanê Iraqê dibêje, 80 ji sedeya pişka Mûsilê ji dermanan ji bo saxlemiya Duhok tên hinartin û bi temamî li bin çavdêriya wan de ye. Pişka Kurdistanê ji dermana 100% têviya ev sala bigehît û tiştekî dî jî teb'an ez hez kim îşaretê pê bidem ino pişka mîsil, hisa mîsil ya dermana bi navê ewara em 80 sedê ji Bexda ve em jê dibirîn û em firê dikeyn bo Kurdistanê bi navê ewara. Neynewa jî teb'an pişka wê geleka 11 sedê ji hisa Iraqê xirê ye. Ji va 11 sedê ji hisa Iraqê me 80 sedê em jê dibirîn li Bexda û em firê dikeyn bi navê ewara û tê teb'an teqrîben ez şên bêjim heta bin teserrufa Rêveberiya Saxlemiya Duhok daye. Saxlemiya parêzgeha Duhok jî hatina 80 ji sedeya dermanên parêzgeha Mosilê ji boy Duhok red dike û dibêje, Ew ên texmîna pêdiviyên dermanan dikin ji boy parêzgeha Duhokê dûr in ji waqî. Parlamentarek ji hikûmeta navendî gunehbar dike û dibêje, Gereyeka baş neyê dîtin, dûr nîne kertê saxlemiyê jî ji kar bikevî. Ez bawer im ew ê teqdîra haceta dermana dikene ve li Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Neynewa û li Wezareta Tenduristî wek hesab û Neynewa dîrin ji waqi'ê vêre. Çunke vê din bêm zanin ka pêtiviyê vî xelkî li nav kempa de çend e û her wisa jî ji derveyî kempa û her wisa jî deverên taze azadkirî pêtiviyê wan çi ne û li goreyî vê teqdîr bête kirin. Îhtîmal e ev teqdîre berî çend sala ye û li gorî muadeleka kevn çi nebe. Wekî pêtivî ne ji destpêkê û ne heta nûke jî derman û kerestên nûjdarî wekî pêtivî bo awara nehatine nirtin. Yanî me 800,000 nêzîkî 800,000 awareyê tey Elmanya xirê milyon awara hebûn û hemû hikmeta Elmanî û hemû ku bêjin Merkel ve hikmeta Elmanî ve dinya ve pê ve lawaz bûbûn. Tiştê bû muhafaza duwekî hatiye kirin bû rûberûbûna vê kêşa awara zorê kêm e û ne di astê hindê de ye ne ser astê nêvdewletî ne yê Herêma Kurdistanê ne yê Iraqê û ne Ewa ku ji hikûmeta Iraqê tê daxwazkirin dabînkirina sed sedeya dermana ye ji bo parêzgeha Duhok. Ku di niha de bi tenê sîh ta 60 sede ev rêje tê dabînkirin. Ev yek jî di demekê de li piştî hatina awareyan jî 80 sedeya pêdiviyên dermanan zêdetir lê hatiye. Serokê Lijna Saxlemiyê jî li Perlemanê Iraqê dibêje, Me daxwaz kiriye ku bi dirustî pişka herêmê bê dabînkirin û ewa nehatiye dan jî bihête qerebûkirin. Lê ya girîng ji bo welatiyan aya ev daxwaze dê çi te di warê cêbicêkirinê de yan ne. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.